Den başhevalno, merhaba jwara, hunçavane, Bi pêşengiya Enstitûya Kurdî û bi hevkariya Komeleya Astengdarên Çavan a Dicleyê xebatekî girîng û watedar dest pê kiriye. Ji bo kesên ku astengdarên çavan û dixwazin fêrî zimanê Kurdî bibin, an jî Kurdiya xwe pêş bixin, kursa zimanê Kurdî tê dayîn. Di serdema pandemiyê de astengdar li hevciviyane û xwestine hember pandemiyê stratejiyek taybet bo xwe durust bikin. Di gotûbêjên wê demê de derketiya holê ku gelek astengdarên Bakurê Kurdistanê û metropolên Tirkiyê daxwaza fêrbûna zimanê Kurdî dikin û Enstitûya Kurdî ji bo vê daxwazê dest bi xebatek bi vî rengî kiriye. Mamosteya zimanê Kurdî Nîhal Durdu dibêje ew keyfxweş e ku di nav xebatek wisa hêja û girîng de ye. Ne hemû Kurdin erê Kurdên me yên ku dikarin biaxivin jî hene, lê Kurdên me yên ku nikarin biaxivin jî heye, ji xeyînî wan kesên Tirk jî hene, ji bajarên Tirkan, ji bajarên Kurdan û ji Avrupayê jî xwendekar beşdar dibin. Kürtçe alfabede kaç tane Astengdarên ku di vî karî de cih digirin amaje dikin ku ziman di heman demê de ji bo wan wek çav e û biriya ziman cîhanê dibînin. Serokê Komeleya Astengdarên Çavan a Dicleyê Abdulmecîd Yilmaz amaje dike ku eleqeyeke gelek baş bo fêrbûna zimanê Kurdî heye. yek ji hevalî me bi Kurdî axivî êdîn jî goya wallah fêm nakim. Sonuçta evana ji metropolên Tirkiye tevlî dibin. Ama em merak dikin. Me jî got erge hûn bixwazin em ê karivin ji were perwerdeyeke Kurdî vekin û em ê li ser vê derê wê perwerdeyê jî ez bawerim ku em ê serkeftî jî bimeşînin. Tabii bi bersiveke erênî hate pêşwazî kirin. Xwendekarên kursa zimanê Kurdî derfeta fêrbûna zimanê Kurdî girîng dinirxînin. Parêzer Omer Baran jî yek ji wan kesan e ku xwestiye zimanê xwe yê dayîkê pêş bixe û dide zanîn ku ev yek dê di pîşeya wî de jî kêrî wî were. Ji min re nivîsa Kurdî ji bo ku zimanê min nêzik makiye pir girîng e. Ez dixwazim bi zimanê xwe binivîsînim. Li ser sosyal medyayê jî li ser bejê din jî ez dixwazim bi wî hawî pêş deherim. Kursa zimanê Kurdî ya ku bi taybet bo kesên astengdarên çavan tê dayîn di hevdê tirmehê de dest pê kiriye û tê pêşbînîkirin ku heta sê mehan bidome. Kursa ku bi bernameyên taybet ên bo astengdaran hatine amadekirin, birêya online bi înternet û telefonê tê dayîn ku amadekariyên materyalên taybet bo astengdaran jî didomin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.